Dem baş xwendekarên hêja ji xwe dersa me yê borî helbest bû îro em ê derbasî mijarekê nû bibin ew jî pendên pêşiyan in an jî gotinên pêşiya û mamek em ê her du waneya bi hevdûr bibin ka em bi hevdû re li waneyê temaşe bikin bê pendên pêşiya çi ne û çima tê bikaranîn û ji bo çi kengî peyda bûne. Baş e. Gelê Kurd ji aliyê pendên pêşiya de ji xwe gelek dolemend in. Di vî warî de xwediyê wêjeyeke eşkere ye. Yanî di aliyê penda de gelê Kurd pendên pêşiya bi rêbazekî eşkere tê diyarkirin. Ji xwe pendê pêşiya ji çend gotinên kurt pêk tê. Yanî çend gotinên kurt in û xwedî wateyeke em bêjin xurt e. Ji ber vê jî di her bûyerê de yan her bûyerek çêdibe an tiştek çêdibe li gor wêna jî gotinên pêşiya hatine çêkirin. Ji xwe bi hezarê sala bav û kalê me ev wêje bi kar anîne. Û heta roja me îro jî berdewam in. Di nav pendan de awayê jiyan, rêz û tore, bîr û baweriya kevn ên netewa Kurd di warê civakî û ramyarî û maldariyê de derdikeve holê. Pêkhatina pendên pêşiyan di dema xwe de bi vî awayî Bi vî awayî ne. Kengî kerasetek an tevencek an jî bûyerek pêk dihat, ev pendên pêşa li gor wêna dihat diyarkirin ew dihat gotin. Jixwe gelê Kurd ji aliyê ziman jî ve û ji aliyê torê an jî wêje ve gelekî jêhatî û xurt e. Ji ber vê jî em karin wek mînak na jî bînin bê ka pendê pêşiya çima hatine gotin û taybetmendiyên pendê pêşiya çi ne em ê wa jî diyar bikin. Me got dema ku bûyerek çêdibe li gor wê bûyerê wek bersivekê an jî wek şîretekê kurt li gor wê bûyerê tê gotin li gor wê jî wek wate tê fêmkirin û ê li hemberî wîna Wek şîretê jî digire dest. Li ser hemû aliyên jiyanî mirov dikare pendên li pêşiyan bibîne. Ji ber ku di zimanê me de hejmareke pir mezin ji pendên pêşiyan hene lê mixabin ji ber bandoriya ji ber bindestiya gelê Kurd û êş û azar û şerê ku bi ser Kurdistanê de hatine, Wek nivîskî ev gotin nehatin nivîsandin, ji ber wê jî gelek jê winda bûne. Lê wek roja me yê îro gelek hewldan hene ew pendê pêşiya giş bên komkirin an jî hatine komkirin lê piranî jî hîn mane wek lîkolîn an wek erşîfkirin ji wan re divê ku her herêmek an her warek Dikare li gor bêjin cografya xwe ew erdnîgariya xwe va gotinan tomar bikin an jî kom bikin an jî belge bikin ji ber ku rû bi rû bi qirkirinê re mane û hêdî hêdî winda dibin. Ji bilî vê jî ji ber ku wêjeya kurdî nenivîskî bû gelê ew netewê derdora me jî gelek ji çanda me û ji wêjeya me jî em bêjin birine. Yanî di cîna de em pendên pêşiyan di nav wêjeya erebî dibînin, em di nav wêjeya tirkî dibînin, em di nav wêjeya farisî dibînin. Ka em li taybetiyên pendên pêşiyan binerin bê bi çi awayî têne gotin, ji xwe va xuya ne. Bêjerên van gotinan ne diyar in. Yanî ê ku ev pend gotine ji demek dûr digotine û ne diyar in. Yanî kesê ku ev pend gotine ne diyar in. Lê ev pend weke cewher ketine nava gencîneya toreya kurdî de. Yanî wek cewher ketî nav wêjeya kurdî de û di her alî de tê bikaranîn. A di dua jî gotinên pêşiya Nirx û watedar in, ji ber vê yekê jî ev pendên bi bandor serpêhatiyên civakê vedibêje. Yanî çi bûyerên me got nava civakê çêdibe, çi serpêhatiyê ku di wê civakê de çêbûne, di riya gotinê di pêşiya de têne şîrovekirin û eşkerekirin. Ji taqîkirina civakê hatine afirandin. Yanî ji nava civakê hatine afirandin. Civakê bi xwe ev pendên pêşiya afirandiye. Û her dem mirov jê sûd werdigire. Yanî dema her pendik tê gotin gelek sûd û şîret di hundirê de veşartîne. Zêde cih nade huner û xemlandin xemlandinê. Xwediyê şîrovekek kûr e. Yanî ne wek me dersa berî ana waneya ana me me li ser helbestê me axivîn. Helbest guh li peyvê û xemlandinayê dike. Ema pendên pêşiya huner guh nade gelekî hunerê. Tenê peyvin kurt in bi wateyekî rasterast li hemberî xwe li ê hemberî xwe dike. Baş e. Bi hevokekê kurt wateyekê kûr û sergihayî dide. Yanî hevokeke kurt e wateyekê kûr û sergihayî dide. Ji xwe em karin mînak mînakna di derbarê gotinên pêşiya de bidin. Ji xwe me got dinya gul e bêhn bike û bide hevalê xwe. Yanî dibêje dinya gulek e ew gul e bêhn bike û bide hevalên xwe. Yanî tiştekî ji xwe tenê re nehêle. Yanî mînak dema ku zanistik bi, şîretik bi, tiştek li cem te hebe, dikare bi hevalê xwe bişare, parve bike û her kes jê sûdê bigire. Ema tiştek hebe tu ji xwe tenê re bihêle, ew tişt wê li cem te bimîne û helbet di dawiya wê wê winda bibe. A dijî dibêjî çi? Dibê erd birinc e. Dibê erd birinc be, av jî rûn be, ku xwedî tune be, zû xelas dibe. Yanî bala xwe bidinê dê bê di vir de çi dibêje. Dibê erd birinc be yanî ev erd giş birinc be û av jî rûn be gi xwediyê wê tune be wê zû bi dawî bibe wê xelas bibe. Yanî di vir de çi dibêje? Dibêje çi karê di nav destê te de hebe, çi tiştê te hebe gerek tu lêm qate be û tu gelekî israf neke, tu ji destê xwe bela neke. Yani divê tu tiştan qate be û bi rêbazekî rast tu bi kar bîne. A di jî dibe bi xwe weke baz e lê nêçîra wî ji xelkê re ye. Ji xwe avaya gotinek gelekî balkêş e û gelek wate jî di hundirê de heye. Yanî bi xwe baz e lê nêçîra wê ji xelkê re ye. Em karinin mînakna li ser nivîskarin kurd bînin. Meselen bi zimanê erebî dinivîsînin û berhemê kurdî werdigerînin zimanê erebî, xizmetê zimanê erebî dikin û dawî jî her tişt dikeve xizmeta zimanê erebî lê ji xwe re wek zimanê kurdî ti xebatê nake. Yanî em bêjin Mînak Nadî jî wek dewleta Osmanî li ser pişta gelê Kurd heta Misirê û heta Şamê ev welat giş vekir li ser pişta gelê Kurd û gelê Kurd dawî bê welat ma. Ji ber vê jî dibêje bi xwe weke baz e yanî şêr e, kare jêhatî ye lê dawî Tiştek jê re namîne, ew kedayî giş xelkê re dimîne. Bi vî awayî em karin tişt nadî jî mînak nadî jî bêjin. Meselen dibêje bixwe nanê tu sî û pişta xwe nede kesî. Yani dibêje divê tu bi xwe karê xwe bike û tu hilfa xwe navêjî ser hineka di ku bên karê te bikin. Yani tu bi xwe tê karê xwe bike. Lê eger çavê te tim li der nadibe Helbet wê karê te qels be. Ji xwe wekî dî jî dibê çavê li derya xwe lê li ser ya ew jî nêzîkî vê wateyê lê bi wateyekê di bi rengekî di gotine. Yanî çavê li derya çavê te tim li derya be tim tu li bende ku hinek tiştekî bidin te an hinek alîkarîkê bidin te li vir tu bi ser nakeve. Di aliyê perwerdekirinê de ji xwe gotinê pêşan gelekî hatine bikaranîn. Em kam pirsa min re bê pirs çi dibêjin? Dibêje di pendên pêşiya de çi derdikeve holê? Pirsê dike. Gelo çi ji pendên pêşiya di hundirê wê çi heye? Ji bo çi ev pend tên bikaranîn? Helbet me di waneyê jî di şîrove kiribû. Gelek şîret tê de hene. Li gor bûyerê ji devêla got gelek axaftin bêje tê axaftinekê kurd bêje eyn wê wateyê dide û wê şîretê jî digihîne xwedî. Pirsa didwa dibê çi bûye sedem ku pentên pêşiya heta ana giştî nehatine komkirin. Ji xwe avaya jî pirsgirêka me ya herî bi êş e. Çima nehatine parastin û komkirin ji ber ku me got rewşa gelê Kurd tim di bin şer û qirkirinê re derbas bûye. Tim Kurdistan di bin êrîşa de ye. Ji ber wêna derfet çênebû ku gelê Kurd wek wêjeya xwe bi giştî an jî çanda xwe bi giştî wek belge binivîsîne û li ser bixebite ku bigihîne astekê wek asta cîhanî. Em pirsa dibnerin taybetiyên pendên pêşiyan şîrove bikin. Me got pendên pêşiya ji xwe taybetiyê name jimartin yek û yek û me ew jî şîrove kirin. Li gor wêna jî hûn bixebitin û şîrove bikin. Yanî me got pendik kurt e û huner gelek jêr navê ne wek mijara helbestê ye an çîrokê ye na. Kurt e tenê wek em bêjin rêbazê li gor bûyera ku çêbûye divê ti pendê bide. Yanî me di kurda ew bav û kalê me tiştek nehiştine ku negotine. Her bûyerek û pendek li ser hatiye gotin. Ji ber vê jî li gor waneyê hûn jî lîkolînê bikin. Pirsa çara çend pendên pêşiyan bîne ziman û şîrove bike. Di vir di diwarê perwerdê de ji xwe di nava civakê de her pend tên gotin. Anî civak vekiriye her pend di nav de tên gotin. Ema ji alî di aliyê perwerdê de gerek pendên gol li gorî perwerdê bêne danîn û bêne şîrovekirin. Ji ber ku wek çanda kurdî çandek vekiriye. Ti em bêjin bend li pêşiya wê nasekine. Yanî çi tê ser zimanê mirov dibêje. Em çandek vekirî ne, zimanê me jî vekirî ne. Hûn karin bixebitin û lîkolînekê li ser van pendê pêşa bikin û her yek ji we jî meselen çend penda deyn û şîrove bikin ka ev pend ji bo çi hatine. Xwendekarên hêja ji xwe dersa waneya got pendên pêşa bi dawî dibe, em ê derbasî waneya mamikan jî bibin ka gelo mamik çi ne. Wek ku di waneyê jî dixuyaye mamik ew gotinên ku pirranî qalib hatine girtin yanî qalib in. Ne wek mesela pendên pêşiyan e yan mesela helwestê ye yan wek mesela çîrokê na. Ev wek qalibekî hatiye girtin. Agahiyên girêdayî giştî mirov, teba, xweza, şînatî û hizrê bi awayê veşartî tîne ziman. Ka ew çi ye û bi û em bihizirin bê ka ev mamik ji bo çi tên bikaranîn, gelo di nava civaka Kurd de em bêjin netewên derdora me jî her netewek em bêjin mamikê wa hene. Lê gelo çima gelê Kurd ji aliyê aliyê mamika de em bêjin mamikê xwe kom nekirine ew jî wek pendên pêşiya. Ji xwe me di mijara komkirinê de sedemên wê jî çima nehatin komkirin û belgekirin me got. Lê di dema îro de kêm gotinê mamikê me hatine erşîfkirin an jî nivîsandin. Mamik weke weke gelîrî û kesayetî dibin du beş. Mamikên gelîrî hene berhemên wêjeya gel e yanî gel bi xwe afirandiye û mamikên kesayetî her çiqasî berhemeke wêjeyî ye jî ji aliyê nivîskaran û wêjevanan ve tê afirandin. Yanî mamikên hene gel bi xwe bi xwe afirandine û ji demek dûr de em bêjin derketine holê. Lê mamikên hene go wêjevanekî nivîsandibe an kesayetek em bêjin di nava civakê de bi kesayetek xwe nivîsandine yanî çêkiriye hin kir. Li gor wêna jî mamik dibin du cûre di nava xwe de. Mamikên kurdî yên ku xwe dispêrin dîrokekî pir kevnar hebûna xwe heya roja me ya îro domandiye. Yanî ev mamik ji xwe dispêrin dîrokekî gelekî kevn. Yanî di nava civakê de, nava civaka kurd de Dîroka yê gelekî kevn e. Ji xwe di demên pir kevnar de dema ku şerê di navbera du kesan ew du malbatan an jî du eşîran çêdibûn, gelek caran pirsgirêka xwe bi mamikan û bi mamikan çareser dikirin. Em mînak nabêjin dema ku du eşîra Şer dikir, kesek di nava disekinî û digot em ê mamikekê bêjin. Ê got ew wê mamikê pê derxe, ew wek we dibêje bi ser ketiye. û em ê şer bisekinîn divê şer nemîne. Gelek şer û pevçûn bi van mamikan carê dihatin sekinandin. Wekî di jî kesê ku ev mamik nivîsandin jî ji xwe di nava civakê de hene. Her wiha weke pêşbirkekê zanistî jî tê pejirandin. Yanî rêbaz di toreya civakê de jî têne bikaranîn. Meselen mînak em bêjin dema li şevbêrkekê an li derekê ne wek roja me ya îro ye, ji xwe demê berê ode hebûn, civat digeriyan, em bêjin teknolojiya ne gelekî li pêş bû, enternet tune bû, her mirovek em bêjin bi tena xwe nedima wek roja îro. Kombûn çêdibû, civat çêdibû, wê şeva xwe bi çi rêbazî berdewam bikin, ew bigihînin dawî şevbêrka xwe, helbet diketin van mijarê mamika û mijarê çawa şevbêrka xwe biqedînin. Hem sûd jî jê dihate girtin û hem jî wek perwerdakê zanistî jî em bêjin tê de peyda dibe. Weke mînak di toreya civakê yên kevnar de kesekî ji bo kesekî digot, Ger tu bersiva vê mamikê bizane ez ê vî tiştî bidim te. Yanî dema tiştek pêr hebe û yek bi rê didî dibê wê jêr bêje heger tu bersiva vê mamikê mamikek jêr digot bersiva vê bizane tu bê çi ez ê bidim te. Temam. Di vir de yan jî Ji te re xwesteka te pêk bînim. Yanî ya zê tiştekî bidim te ya tiştê tu bixwazî zê ji te re pêk bînim. Dema dizanî ji xwe tiştê ku dixwest dibir û diçû. Kam her nade. Her çiqas bi serketina teknolojiya re pêwîstiya pêwîstiya bi mamika kêm bibe jî lê di piraniya welatan de Bi taybetî di nava zarok û ciwanan de mamgotin, mamikgotin xwedî giringiyek û giringiyeke taybet e. Yanî di nava çiqesî me got teknolojiya û enternet û ev malper tiştê wilo li pêş ketine lê hîn jî dibêjin pêdiviya zaroka û ciwanan bi van mamika hene gerek wek dibêjin bi kar bînin. Rêjeya mamikgotinê di demsala zivistanê de di civat û dîwanan de zêdetir dibe. Me got berî ana dema zivistan bû dinya sar be û baran be. Bêjin ev mamik û ev zûgotinok an jî her wekî di di van civaka de di van şevbêrka de têne gotin. Gelo ka em binerin çima gelê Kurd ji aliyê mamika de ev qeysî li pêş e û ev qeysî wek ku dibêje xwedî şîret û pend û wate ne. Em ê mînak mînakê bînin ka li vir gelo çi dixwaze û çi bêje. Dibêje zîq û zîq heşt ling û du pîx. Pirsê dike gelo çi ye? Di vir de ji xwe şîrova wê jî heye mala xwe bidinê dê. Zîq û zîq Ji xwe halet e. Halet di demê berê de ev halet dihat karanîn dema ku pê cotkaran erdê xwe cot dikirin halet ji dar dihat çêkirin ji xwe ew halet gelek beşê wê hene em bêjin wek nîr wek gîsin wek mesas wek labût û her wekî din gelek amûrên haletê hene. Ji xwe kişandina haletê jî ga bû an jî hesp bûn pê erdê xwe cot dikir. Ji xwe ew halet dema dike zîqzîq ji xwe ji dar me got zîqzîqê dike. Di vir de mamik li ser vî esasî, li ser vî bingehî hatî çêkirin. Yani dibêje zîqzîq Heşt ling ji xwe hejmara lingên du qantiran e. Du qantirin heşt lingê wa hene. Temam. Ji vir ji te gotî zîq zîq heşt ling û du pîx. Heşt ling ê em bêjin qantiran e û di do jî ê mirovê go cotkar go erdê dajo. Bersiv jî me got cotkar e. Kam li a di guhdar bikin. Dibêje hespê boz rê kirtos. Gelo ka çi ye? Bersiva îna çi ye? Rêbazekî hizirandinê tê de heye, rêbazekî bikaranîna mejî tê de heye, rêbazek ku ka fikirandinê li cem zaroka çêbike an jî li cem ciwana. Yanî di dema me ye îro dişxwe ev rêbaz gelekî kêm bûye. Em nahêlin ku zarokên me bihizirin an tiştekî ku di mejiyê xwe de bigerînin û bihizirin. Ji ber vê jî di çanda kurdî de mamik tiştekî gelekî giring e û gerek hem di mijarê perwerdê de an jî zarok li mal gerek mamika bi kar bînin û gerek em jî wek wane gerek di dibistana de li ser mamika em baş bisekinin û baş ji zaroka re şîrove bikin ka giringiya wêna çi ye. Em li pirsa binerin ka çi pirs di derbarê mamika de hatine bikaranîn. Ji xwe pirsa yekê dibêje çawa şerê di navbera du hozan de dihat sekinandin û bi dawî dibû. Ka em xweşik lê binerin. Me got dema du êlan ya du hozan yan du malbatan şerek giran di nava çêdibû, kesek an jî jinek diket navbera wan de û digot mamikek heye ê ku pê derxe ew bi serketî ye û aliyê din li bin dikeve û divê ev jî bê pejirandin. Ji xwe ev şert û mercê hene di nava civakê dihat bikaranîn. Di roja me îro ji xwe ev nayê bikaranîn. Yanî me got piştî ku teknolojiya li pêş ket, piştî ku enternet û ev amûrên ragihandinê li pêş ketin, ji xwe pêdivî kêm bi mamika û bi pendê pêşiya û ew kombûna civakê ku di demê berê de li odeya rûdiniştin û şevbêrka xwe bi va Mamikan diqedandin, pêdivî bi wan ma. Lê bala xwe bidinê dê em tiştekî dî jî bêjin ji aliyê neyîniya wê de. Yanî dema ku mirov teknolojiya bi rêbazekî şaş bi kar tîne, helbest evaya wek neyînî li ser çandê dide, li ser wêjeyê dide, li ser toreya kurdî dide. Gerek e ev jî mero bi rêbazekî baş bi kar bîne. Pirsa di dua jî dibêje çend beşên mamikan hene û kîjan piranî têne bikaranîn. Me di wanê jî digot, me got du beşê mamika hene. Mamikin hene ku bav û kalê me bi hezarê sala ji demê kevn digotine. Û mamikin jî hene ji hêla nivîskaran ve an ji hêla wêjevankê ve an jî riya kesekî ve ku nivîsandiye di demê dawî de wek çêkirî yanî hatî dîtin ew jî tê bi kar anîn. A sisiyayî jî dibêje sûda mamgotinê ya ji mirovan re çi ye? Gelo ev mamik ji bo çi têne bikaranîn an jî ji bo çi mamik hatine peydakirin û hatine dîtin û çima di nava civakê de em bêjin tê bikaranîn? Ev jî hêjayî ku mirov şîrovayê na baş bike û baş hişê mirov bikişîne ser vê na. Ji ber ku mamik rêbazekî hizirandinê me ku tê de heye, rêbazekî ku ew zarok lêgerînê bike. Bi erebî dibêjin behs yanî lîkolîn bike. Divê baş lîkolîn bike ji ber ku tu pirsekê dê û tu dibêjî her biger ka bersivayê çi ye. Helbet ew zarok wê here bigere li gelek deveran wê têkilî bi gelek cîhad bike ku bersiva vê mamkê bîne. Û di encamê jî divê nas bike ev mamik ji bo çi hatiye gotin û ji bo çi hatiye karanîn. Baş e. Em pirsa çara jî binerin. Pirsa çara ji xwe re dibêje çend mamikan peyda bikin û li ser lênûsa xwe jî binivîsînin. Yanî dibêje ji xwe me got berî ana me got ji ber ku rewşa Kurdistan di nav şer û pevçûnê re derbas bûye. Gelek şer li ser qada Kurdistanê çêbûye. Gelê Kurd ew derfet nedîtiye ku kom bike. Kêm hatine erşîfkirin û kêm hatine wekû dibêje nîvsandin. Ji ber vê jî gerek ji deva bêne komkirin û bêne nîvsandin. Me got mamikê Kurdî ji xwe pir in. Em li cîranê derdora xwe binerin wek gelê Ereb, wek gelê Tirk, wek gelê Faris gelek mamikê me birine û ji xwe re bi kar anîne. Yanî xistine nav wêjeya xwe de û wek wêjeya xwe jî lê dinerin. Ji ber ku em gelê Kurd ew derfeta ku em binivîsînin û em erê bikin em bê dewlet in, em bê welat in ji ber ku. Heger welatê me jî heba em ê jî wek vê xelkê xwedî pirtûk û xwedî. Wêjeyek berfireh bana û menê wêjeya xwe binivîsandana. Xwendekarên hêja ji xwe em digihên dawiya waneya xwe, waneya pendên pêşiya û mamikan ji xwe heya waneyek din hû bimînin di xêr û xweşiyê de.